Kik seet mech Christmas hindet moin Kurdistanê nîne ve gelek xweş in. Bê te tê Tîmo? Min çayeke mezin min vexwar gel şîr. Min çay min ne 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 noke min çiye nevêt. Berî min çiye dibe min. Bes min te şeker kêm kiriye baş e? Gelek baş. No. Xweşin gelek. Xweş e? Gelek xweşin. Çoyo. Xêzana min gelek gelek piştevanî min kiriye heta nûke jî aha nûke jî dibêjite min ev wextê me gelekî heye tu biçî klîbeka dîna çêkeyî. Vê dihokê aha nûke. Û gelek gelek rastî hez dengê min diket, hez kemana min diket, hez tûna min diket. Ji ber geleka zîreke bû yanî guhê wa xwestin evêt Ewropî guhê wa hemî muzîk hemî muzîkjen in hemî li medrese yanî. Dibêjin çabît otomatîkî yen tu tu divê muzîkê lê bidey derseka muzîkê ya xas heye ya tonê heye ya dengî heye notê divê bixwînî. Kes nîne li Ewropa ku çîte medresê notê nizanît notê dixwînin. Ez nizam notê bes ew notê dizanîtin. Ê Birgît bîra te têt sala 89ê heku me êk û du şinî dîtî me şîp êk û du kirî. Esas bêra min tît beyan hat ji Mûş kampê û bûme ewil car Kurdî kade çêkiriye. Û paşî tu da. Şîng na vêca evê nîşan min da. Nîşan min da dê çawa çêkin. Te zanî. Û ez yanî bû min ewil car bû beyan hat. Min şinî zanî kade çin in. Paşî te çêkir. Tu jî xweş çêkey. Ez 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 îpraxa xwe çê dikim. Ana îpraxek min ê. Erê. Bes bîra te tê ku me ewil ewil car min tu dîtî. Aha. Evî diyê. Ew restorant met'ama navê kî bû? E bes kadê nebû. Ne ne ne. Heko me ku duşnî dîtî. Evî diyê çi bidê met'ama. Evî bû. Lamêra. Lamêra. Pizzeria Lamêra. Em bi çî bûn gelek. Te şûrt kir vê û min jî ew xudanê wê min ewt nîşan da ça temrîn nîşan da. Erê ez her bêjim. Piştî ez ez hatim min hûl te kire he. Ha min hûl pirço te kire he. Ez ket me dilê te da. Waya ne ev heqîqet e. Te gote min te gote. Tekrîben tekrîben. Belê te gote min min kitaba ku hey ser Kurda. Ser Kurdistanê navê Durch Wilde Kurdistan. Karl May wana? Eku te we gotî eku te we gotî ştêm gotî oo me xêzana min ser tiştekî Kurda zanî keyfa min gelek hat. Restorantek hebû ya pîtzerîya dibîne ya Îtalî Xudanê wê Urdinî bû, Xalid. Bû hevalê min piştî niyasî zanî ku ez azif im wê dî. Gotem were def metemê. Ez çûme metemê eku mêvan naçine ve. Xêzana min li ser barê şût kir aman şîştine ew dî yanî bijînê kelner xwarin bû ew dî. Çi bînê bi kurdî? Evê li metama şûr dikin. Min jî min prove xudanê xudanê mehelê min temrîn nîşa wî dan yê odê. Viya xwe bi elmî te odê. Min hinda temrîn nîşa da. Em mayin rojekê, du roja, sê roja gelek ez çûme dev. Ez ê betal bûm. Şûr min nebûn. Min hinda tişt ser mêzê lê da wekî timbilkê. Destê xwe piştî hingî de şet şet kurdewarî min hot kirine ha. Ev tişt wisa min dikirin wisa li gel îqaê muzîkeka tu lê bidey ya wekî stranekê îqa berra nebît ya nexweş e. Hêja min ev tişt gel wî min lê da û yan ewî lê da min ev tişt kirin ewî her muraqaba min dikir hêzana min ser barê muraqaba ku ev kurka çi dike çi nake boçî çawa wisa va tişta dike. Ez jî çima da çima dest avê ya li wê rastiye ala Ew ê gel me axivt. Gote min tu ji kî yî? Min gote ez kurd im, kurdê Iraqê me. Û tu kengî hatî? Ma bi sohbet min Elmanî nedizanî, sala 83 bû. Min Îngilîzî gel axivt. Gotî pa min jî min jî kitabeka hey bêjnê Dor ji Wilde Kurdistan ya Karl May e, Karl May yê meşhûr e. Keyfa me hat ez bo min ewdî bû ah ev çimka Elman ser Kurda bixînîtin û kitabê ser Kurdistanê teyn enî bo min şanaziyek bû jinkeka Elman û ket. Hikûmê ku dûdîtî me got te tu mesîhî a krîstiyan ez jî bisilman. Ew yanî ew ne mişkile bû bo me ne? Ne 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 mişkile nebû me ne axift û paşê me dît ev e heta ev û ez bînim gelek tiştekê xweş em hedû hesken mirovek însanet baş bîtin ev e muhim. Kaka yanî însan aslida însan însan bes dilê wî paqij bît însanekî baş bîtin. Ev e muhim. Diyanet diyanet ne hende muhim e. Bes mirov gelê ku tu keyfxweş bî ev e baş em tişta muhîm tune. Hîviya Xwedê em em her wisa dimînin ez hez kem em her wisa dimînin. Rast e Xwedêyekê hey. Mirovî her wariyekê heye ku êkê çene de. Bes xweşa dilxweşî gelê ku dibijîtin. Şer mirov dilê mirovê paqij bît. Ne? Berê min evrûl rêkate Amêdiya min ax kela xema Berê min evrûl rêkate Ji te dîr ketim sal û dema Çav têr nebû ji dîtina te Ji te dîr ketim ax sal û dema Amêdiya min kelha xema kelha xema kelha xema Amêdiya min kelha xema kelha xema kelha xema. Cihê te beheş bît birokê ezîz. Rast e tu yê li bin erdî bes po tu herê dilê me de em te ji bîr nakeyn çi cara. Hindî em sax bîn. Ne bes ez û xêzana min heve bêrgê te em ê hatîne ser qebrê te. Silatê xerîb û xurbeta bes tu herê dilê me de. Bîrewariyet min gelek in gel te, tu zanî. Tu sebrê me bûyî. Tu hatî Elmanya dev min. Axir şev em rişîne xwarê ez û tu rehmetî Fuat Ehmed. Baş li bîra min. Ew axir şev bû ez tu rişîne xwarê. Strana Darvaniha axir stran bû bû te lêday Berlînê û Bonê Asîma Elmanya. Vê jî gelek hez te dikir. Tu te jî hez jê dikir. Ez zanim. Ez çi car ji bîr nakim. Cihê te bi hez bît ser xulamê te me. Tu herê dilê me da, dilê me Kurda hemiya da her çar parçê Kurdistanê. Hemî jî heşte dikin. û tu medreseyî, em medresa te ji bîr nakin, tu medreseyê bû me. Cihê te bi hez bît xulamê te me. Heta mirinê. Tuşkî vetin darvano. Neşê Darvaniyo darvano. Xedan barê girano. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim. Amin. Ja, die eine Sache, dass ich wirklich stolz war und sehr, sehr froh bin, dass ich ihn noch kennengelernt habe. In Deutschland, in Schweden, hier als deinen großen Bruder und als wie, wie Vater ja auch ein bisschen und großer Künstler. Und was, was mir an ihm gefallen hat, dass er einfach so offen war und sein Ding gemacht hat, dass er das gemacht hat, was er wollte und eben. Keyfa wê gelek hat bû û yo geleka serferaz bû. Birayê min rehmetî sala 91ê li vêrê dîtî û li gel hatiye rîbarî mirî gerandî û her wesa hekû hatiye Ewropa jî hatiye Swêdê em çûne def em pêk ve odekê nivistibûyn û fekê li Swêdê piştî gihate Elmanya jî li vêrê jî gelek keyfa wê pê hat. Keyfa wî rehmetî gelek xanima min hat. Wisa zîrek û ser ser Kurda û nivîsî û ya şû diket û xizmetê diket û muhîm gelekê teynûyê dikîyasin. Wekî dî jî bêjîtin ku ew tiştê wî kirî ew hunermendekê gele gelekê yê zîrek bû gelekê zana bû ew teksê wî nivîsîn û awaziyê wî bixwe. Wekî dî jî ev stranê wî gotîn bi nav cergê dijminî de ha Bê tirs û bê ewîdî. Efsane gotîn ez gelek hecê dikem û her serferaz e di nav miletê me de û yê şica bû yanî zîrek bû gelek gelek. Kîvetê darvan û darvanî û darvan û Xudan barê giran û darvanî û darvan û Kîvetê darvan û darvanî û darvan û Xudan barê giran û darvanî û darvan û Ez ê tîm û ji axarî darvanî me darvanî Bargêranî bîbarî darvanî me darvanî û ez ê tîm û ji axarî pêşmerge me û darvanî Bargêranî bîbarî pêşmerge me û darvanî Bargêranî bîbarî pêşmerge me û darvanî Bargêranî bîbarî pêşmerge me û darvanî Darvaniya! Ew herê dilê me de em her em her behsê wî dikin. Ew çi car ji bîra min açî, çi mala hişkan bî, çi mala xalê min bî, çi mala mirovê min hemî erda, ew herê li bîra me. Yani Tehsîn sebrek bû bo me. Heke tu te mal, me bawer nedikir lê kengî te mal hindî hind sebrê me pê hat. Bihên firehbûneke gelek mezin e bo me. Em xwestin xişka min gelek keyfayê hat û toneka safî tu fikra xwe bike yanî ku min ew keman lê day bi vî emrî 80 sal e ew re'sen hema toneka dirist li gel kemanê pêk ver gel min bêjîtin ev ev tiştekî gelek e yanî ew jî rastî ku ew jî malbata hunermenda ya rabûyî û ew tona safî hera serî de mayî bes pa Wekî dermanekî ye bo me. Hek min me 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 ew ew muzîk me jenî yanî ma muzîk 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 wel mirvî diket hin derca bedel tu dermanekî bixwî ew dermaneke keyf û xweşiyeke me me bo wî kir û me bo xwe jî kir. Mala xîşka mêlikî ve ye. Ji bêje yar min qeze ye. Bêje yar min beze ye. Dilê min hêşil bîre ye. Ez her eydê me qedarê me û ez her berdewam im jî çi çi cihekî bît insanekî ez şêm strana wî bi tomar kem pêşkêş kem bo miletê xwe da cîlên û ke zanin ev e stranêt vî rehmetî ne yê Tehsîn Tahê ne. Ew medrese tivêt mînît û ew medrese ye û medrese jî bû nûke jî medrese ye da her berdewam bît cîlên û ke zarok Mirovêt me, xarzakêt min, virazakêt min bizanin ev e xalêt wan e, mamêt wan e. Her stranêt rehmetî yê pêş ve diêxîtin. Bo çî da cîlê nûke, zarokêt nûke rabin da bizanin Tehsîn Taha kî bû, çi kiriye û çi nekiriye. Heke min strana dêrewa çêkirî, xarzaka min li vêrê ya mezin bû jî, gotem xala ev stranê ya kê ye gelek ahoş e. Min got tê xarzak ez xilam. Min got ev strana xalê te ye ya Tehsînî ye. Wah xala bi xwedê gelek ahoş e. Min jî bizane. Yanî min ew negotba, yekî dî ew negotba ev stran dê paşa rojê dê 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 hine mirin kes naniyasîtin rehmetî Tehsîn kî ye. Bes pa ez bawer nakim hindî tu biçiya kî ve çi medresa bî çi qutabxana bîtin zarokê tu kes zan Tehsîn Taha kî ye. Min strana dêrewa çêkiribû. Ez bêjim gelek xelkê vêrê razî bû pê stranê û ez her berdewam stranê tî her tuma bikim. Bes pa wek bêjin piçek ya bi zehmet keftî. Mesela meîşetê li derve û qenatê di vêrê wergirin newergirin heqîqet e bi heqîqetê bêjin. Dêrewa ey dêrewînê dêrewa erê çavşînê Henarê ey xemrevînê delalê ey xînşîrînê Henarê ey xemrevînê delalê ey xînşîrînê Dêrewa Walla dêrewa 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 dêrewa. Dêrewa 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 dêrewa. Destpêka min ya hunerî min sala 72yê min li Zaxo dest pê kiribû. 71ê teqrîben 72yê jî rehmetiyê bavê min strana Raba Cûtyar bû me çêkiribû. Rehmetiyê Tehsînî li Mexmûrê bû ewî nezanî ku bavê min ev straneya bi me çêkirî. Min û Bedirxanî me ev strane li Zaxo got, li mekteba li medresa. Piştîngî ava em çûne Erbîlê. Tehsînê rehmetî zanî ku ev strana bavê me me ya bi me çêkirî. Em ez birime ser şanoyê ez û xîçka xwe me ev strane got. Awazê wî û û lehna wî jî. Lehn û yani çi bînê û peyvê wî jî. Babê min heka ew stran çêkirî çi digotî? Yar hewar yar yar hewar millet bijîtin 100,000. Tehsînê çi got çi lê kir heko piştî min gotî Çû êzga Bexda. Rabe cûtyar dêhlo rabe, çîne erdê çûl û beyar. Ew kelîma yar yar hewar milet bijîtin 100,000 li Bexda qebîl nedikirin. Çawa bît qebîl nedikirin. Babê min ya eslî ev e bû min çêkir. Û ez çûme televîzyona Kerkîkê sala 73 bû heke bîran bît ez bijim 73 em çûne televîzyona Kerkîkê beşê Kurdî. Min ev strana tomar kir. Piştî hingî straneka dî kirasê te me lê sel radyo êzga ya Bexda min got tu biçîk bûy min nezanî gel mamosta Dilşad Mihemed Seîd dereca êk duê me wergirt seranserê Iraqê jî. Ez bawer dikim 15 dînare gehiştine min sera vê stranê. Elmuhim û çawa min heş Muzîkê gelek kir. Ew aletên muzîkê her mala me de bûn. Min hez kir her çim kemanê rakem, odê rakem, dizîkî ve. Birê min Tehsînî netêra. Gote min ewil tişt xîndina te paş. Tu tu te xîndina xwe bidî maykîna paşê ez ê te fêrî ewî dikim. Dît neşê te min. Ez her çû min ûd tîna dizîkî velê da. Gote min ez neşê me vî ez da çim hinde temrîna nîşan bidan. Ev hinde temrîn nîşan bidan yê ûdê. Min stranek lê da. Ez ê dibînim ez ê pêş dikevim ûdê. Bes min dît li nav grûpa da grûpêt muzîkî bes ûde gahê. Ew ke ew jî heke yekê baş bîtin dê li gel wê grûpê şûrket yê ûdê. Gelek keman in. Min fikra xwe kir ez ê rabim kes kemanê lê dem. Heke ez ne gelek jî baş bim dê her safa duwê şêmrîn me xwarê li gel grûpek. Ew bû min dest bi kemanê kir. Ew bû salê heştiya 79 heştiya wisa ez çûme gel tom grûpa Mamosta Dilşadî de. Berîngî jî vê kelê salekê me grûpa grûpek çêkiribû. Ser piştiya wê ez bûm grûpa Amêdiyê. Me hin destran li vêrê çêkiribûn. Û heke dibêjin 82 ez ravîm çûme nav pêşmerga nav çiya Îranê, Îranê çûme Almanya. Sala 82 bû. A bû li wêrê ez berdewam bûm gel hunerê xwe. Bes ya rastî ya rastî min diviya ez bibime piştevaniyek dîwarek vê kemana xwe bibime dîwarek pişt rehmetî birayê min Tehsînî hebû Xwedê nekire nesîb hema axir konsertê twî li Almanya bû û li Swêdê jî em çûn me li wê dît û li Almanya me pêk ve li Bonê û li Berlînê me konsert ger çêkirin ew bû Xwedê nekire nesîb û nika jî em berdewam în bes rastî ke mesela hunerî behra pitir ez li Almanya şûlê min Şûlek ya kemanjen im bes berabtir şûlê erebî ew jî em rizqê me em tê de şû dikin ev heqîqet e. Bes her ev ware yê li bîra min çi car ez vêrê ji bîr nakim. Welew 40 sala jî ez ê li derve nav xerîb xurbeta warê min e cihê min e Amêdiya min e ez vêrê ji bîr nakim hemî Kurdistanê. Çûme kelî ax kelî lavrazî. Wet hatime ez hatime kelî kelî lavrazî. Dergeha sinaq mîro. Kîlîl darbazî. Dergeha sinaq mîro. Kîlîl darbazî. Ho yaman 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 Esmeri yaman yaman Ho yaman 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 Esmeri yaman Xoşikit meçun mira Tehlib aman Esmerit meçun mira Tarim nexoşi bum aman.